Kongra Star bi boneya salvegera jina ku bi çalakiya xwe ya mezin bû manîfestoya jiyana azad li taxa Kornîş a Qamişlo civînek li dar xist. Di civînê de nameya Şehîd Zîlan Zeyneb Kinacî hate xwendin her wekî tekezî bi berdewamkirina têkoşînê li ser ya Zîlan û tevahiya şehîdên Tevgera Azadiyê hate kirin. Binber pêşiya seyara serokatî danîbûn û li Şamê di orta Lazqiyê û Şamê dê serok şehîd bixînin. Zîlanê dibê Zîlanê ji min fêm kirî serok dibê Zîlan seroka min e. Yanî Zîlan ji min fêm kirî ger di xeterê de me wê xwe gulfecirandiyê. Ema tevcîra wê jî çûyî ba heval xwe yî camia pêr dixwîne. Heval nizane gi ketî nav hevala yan bûye heval yan bûye. Wî PKK'lî dibê di neh meha de Zîlanê xwendevan û xwe xurt kiriye, di neh meha de ev çalakî kiriye. Dibînî îro çawa di roja ava de jinê me çilo bûne mînak. Ev jî em jî quweta xwe ji çi dibin? Em ji va şehîdê xwe dibin. Va şehîdê ke ber xwe danin heya roja îro ev çend sal di ber xwe didin heya roja me nî îro jî em bînin nî em jî Em quweta xwe ji wa didin û em jî jinê menî roj ava em dibînin çawa em bûnin mînak ji hemî jinê cîhan. Derneket. Lê li vê dekê roj ava li ser fikra felsefa Rêber Apo rola jinê hat hat pêşkirin. Yanî em bînin jina kurd taybet jina kurd ciyê xwe gelek ciya girtiye li qadê qadê siyasî girtine, li qadê eskerî girtine, li qadê civakî girtine. Li hemû derî jina kurd cihê xwe girtiye, em jî çi em em jî qeweta xwe ji va şehîdê xwe dibin yanî. Zîlan jî ez hevala xwe jî zêde bikim bê emriya xwe fîdayî çawa çêkir. Di wê fetra hanikê de yanî emrê şehîda Zîlan jî di herekê de salek bû. Yanî di wê sala han de jî gava diçû gava çû çiyayê Kurdistanê li wê dekê kitêb gelek dixwendin, kitêbê kitêbê serokatî xwendin. Me ne di heta di risalê jî dibêje ez gelekî bi şexsiya serokatî ez bandor bûm yanî. Ji vê yekê di wê fetra hanikê de muamera yanî komplo ser serokatî hatin wê hatiban meşandin xeber ji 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 hevala Zîlan re hat yanî. Wêna biryara xwe da. Ne ji kes jî pê bihise ino ez ê vê emeliyeyê bikim ji bo ke wek dibêje nezer ser vê muamera ser serokatî tê meşandin nezerê nezer ser her yanî fe ji ber vê yekê wê jî ev emelî çêkir yanî û ji kesî jî heta ji hevalê xwe rî ê gil wê dê kir derdora wê jî negot negot ew hevalek wî tenê bû ji ber ew mentîqa ke here ke xwe tê difecirîne. Mentîqa ku eskerê tirk li wê dekê civiyavan hefla wan ê texeroj bû li wê mentîqankê teqrîben sê meh çar meh teban keşif kirin heya xweşik ew mentîqa nas kir di wê dekê de li wir emeliya xwe nî a çê kir wê çalakiyê çê kir di vê di vê çalakiya xwe de jî şehîda Zîlan dide dide xuyakirin di emeliya xwe de dibêje em ne aşiqê xwînê nin. Em aşiqê selam in. Lê gava ji me bên xwestin ji bo gelê me, ji bo ji bo serokê me em rihê xwe bedenê xwe em dikin qumbile qumbile û em xwe tê difecirînin.